Shristî Sinhan dizanît ka bi diristî ji ber çi hatiye zankoya Amerîka bixînît. Te ew azadî heye ku bi warê xwendina xwe hilbijêrî û xwendina vir wê derfetê dirust dike ku tu digel serok û serokwezîrên ku li heman zanîngehê xwendin biaxivî. Lê ev çend e egerê bi tenê nîne ku Amerîka xwendekarên biyanî bi xwe birakêşît. Kursê xwendinê li Amerîka dibine egerê danûstandinê digerim û xwendkar pitir hizir û bîrê dixwe bo êk diyar dikin. Belê li Brîtanya profesor witarê dirêjtir dibêjin. Nûke milyoneka xwendekarên biyanî li Amerîka dixînin. Erê heslêkirina xwendinê li Amerîka kêmtir dibît? Di van du salên berê de me guhertin dîtin ke xwendkar dixwazin li kî ve bixînin. Hindek xwendekarên biyanî gazindên li ser bihayê zanîngehên Amerîka hey ku bihayê salane yê zanîngehên hikûmî nêzîkî 25,000 dolaran e û yên taybet 70,000 dolar in. Ev ca bihayê xwendinê yê giran ne astenga bi tenê ye, lê wergirtina vîza Amerîka bo xwendekaran astengeka dî ye. Min gelek dayik û bavên ku xwestin zarokên xwe zûtir rêkin dîtin, belê wan digot, Nexêr, bi wê rewşa vîzeyê û hewayê li dijî koçberan û tiştên dike em nizanin. Ez hizir dikim ku kêşa serekî ya vîza xwendekaran nebûna aramî û ewlehiyê ye. Ji min were bi rastî ew nezelalbûne bû ku bandorê li ser çawa gelek xwendekar niha Amerîka wekî navendek perwerdehî dibînin. Ev gumane zêde dibî ji ber dîbeytên hişkên siyasî yên Amerîka li ser koçberan. Her wisa ji ber siyaseta Amerîka beramber geştiyarên hindek welatan. Hestê pêşwazî lênekirinê û gotarên hişkên dijî koçberan bi mixabinî ve rewşa siyasî kontrol kiriye. Ev renge hizre li astengekê navneteweyî kartêkirinê li hizr û bîrên xwînkar û zanayan dikin. Di heman dem de dengûbasên teqekirina bi komel li xwendingehên Amerîka û wêtarên li dijî biyaniyan li seranser cîhanê dihêne baskirin. Encamê wê ew e ku xwendekarên biyanî kêmtir bihêne Amerîka. Li gorî lêkolîna salane ya Enstîtuta Perwerdeya Navneteweyî, hate diyarkirin ku Amerîka her hilbijartina êkem e bi xwendekarên biyanî. Lê welatên wekî Kanada û Ustralya û Nû Zêlenda jî berniyaz dibin. Em dizanin ku niha xwendekaran pirtir hilbijartin hene ka wan divê xwendinên bilindtir li ku bixwînin. Li ser hindê re ku bihayê xwendinê li Amerîka gelekê bilind e û ji ber hindek egerên dî ku wetken Amerîka kêmtir berniyaz bibît, lê her xwendekarên biyanî hesken lê bixînin. Hatina vêrê dergehên cîhanê bo min vekirin. Xelkê ez rojane nas dikim û derfetin tên rêka min, hişt ku ez bawer bikim ku Amerîka derfetê dide her kesî, ne tenê Amerîkiyan. Li dumahiyê zankoyên Amerîka yên pişta xwe bi parê xwendekarên biyanî germ diket, hêvîdar in ku ew telîvên xwendinê li bo xwendekaran vedibin ber çav werbigirin.